Evde radyoya denge gele. Cinavedan Şehra Radyo Denge gelden başkodarın Hejayru Çarde İsbati 2025 İnili Brüksel saat 12 lamede çarde. Emen uçeyn avaroje peşkeş bikinle peşiçen sern uçeyn me. Devlet Atırklı zırgane jine katil girdu kezbiri dar kiren. KCK, Paşk, NPG u Yeja staj bu fazla isbati da xuyanidan. Hevseruka konseri ve bera KCK Cemil Bayık tevli televizyon Asterk TV bu nırkandırın girinkir. Ben partiye Halen Sergeyen açtığı demokrasiye ve encamlama gediyerkir. Gerek sendikayınla İspanya'yı bu azadiye rebera bu da xuyanek herkardan. Bu meşası ve al Strasbourg'e Bangladeş'tari hatkırı. فكري ريبار آبو فكرة مروفاهي قشتية وجبوي مروفاهي بقشتية جرق دكي مروفاهي لريبار آبو خدي دركبه آزادية فيزيكية ريبار آبو أركك أخلاقية يا مروفاهي بقشتية آزادية فيزيكية ريبار آبو تمام كرنا آزادية مروفاهي بقشتية Devlet Atırklı zırgane jire katil girdu kez birindar kir arteş Atırkada girker irusa dahan degunde zidiye yabajar zırgane toparan kir. Değeri şede jireke şehit budu kezi birindar bunna ve jina şehit buyi Rahime Sabriye. Nasrettin Hasan Sabri ve Ahmet Hasan Sabri ji bigirani birindar bun. Devlet Atırkada girker gunde şiyako jorin akobane u bejahaya sirine ji bomba baran dike. Derbari encama bombabarani de agahi nahatımıstandı. Sevkatiye konseri ve bera KCK bu vesile sal ve gere komple navne tevi yapazde isbat da xuyanek da ugut jubu pevajo bi serbike ve şert esasi azadiya reber apoye. Sevkatiye konseri ve bera KCK şehidin doza azadi bir ani berxodana reber apo slav keru komplo ger rureşker. KCK Diyarbakır ku pevaja ku reber apo da duxaze peş bxe ve cihanere encamem bingehin bafrine u evnirxanen ker. Raya gişti dizane ku salve gera 26 ara komple de reber apo duxaze pevaja kernu bide despekirin. Ev demek direce reber apo bu şer bide raseknandın u peşili siyasete demokratik veke dınav hevdaneke mezindeye. Leruşlata navin hevsengi hatine guhertin ujru ve avaykirin teni kaşkirin. Reber apo divi demide inisiyatif girtiye u potansiyele ve inisiyatife heyeku ve ligori bere hinzedetir encam bigire. KCK ragihant aktore her iciti u amade ku ji perskireka re çareseri avadike reber apoye u evpeyamda. Hem ji bu çareseriye perskireka kurt bedavi buna şereli Kurdistan'e hem ji bu çareseriye perskirenke ruşlata navin modelerine teve demokratika reber apo rebaze her ideale. Beguman bu pevaju biser bike ve şerte esas azadiya reber apoye. Ve vis zanebune dibe tekoşi veremezin kerun reber apol navenda ve cih bigire. KCK jiser keftina pevajuye ji işaret ve erku berpisyariyen demekir. Jibu afrandına ve peşketina diroki de seri de gele kurd en bankle hemu gele ruşata navin u cihane jinan muruvaniye peşveru u herkese jibu azadi u demokrasiye tekoşin dikin ku pişkili bedin ve pevajuye. Dedi hezen ku duxazin ve yeke astenk bike lazım helves perişandan u tekoşin bemezin kirin. Hezen rola wan de komploy de heye deve de jive helvesta xaberden u lehember iradeye gele kurd rezar bı. Koordinasyona Paşke bu mabesta salvegera 26 ana komple navne tevi da xuyani da ugut azadiya jile bir parçekira sistema imraliyedi be. Dişase şehidin çalakya hünnikar rojame taribi ken şehidin doza azadiya hate biranin. Paşke bir berfreyi bahsa armanca komplo gerankir u ragahant basaya berxotana reber apo tevgera azadi u gele kur komplo hatiye puçkiren. Koordinasyona Paşke ragahant daxwaza azadiya fizika reber apo îro roj li seranseri cîhanê bûye bangeke wijdanê mirovaniye.
Paşke der haqe hevdîtinên li İmralî û hewlanê Rêberapoyê ji bo çareseriyê jî ev nirxandin kirin. Rojeva ku li dora Rêberapo ava bûye careke dî nîşan da ku hêza bingên a çareseriyê Rêberapoye. Pêvajoya ku bi însiyatîfa Rêberapo di rojevê de ji bo hemû jinan gelên bindest û mirovaniya cîhanê re bûye ronahiya hêviyê. Bêguman ev pêşketin de encama berxwedana muazzam a Rêberapo têkoşîna civakiya pêşengiya jinê û têkneçûna Gerlayên Kurdistanê de derketiye holê. Di salvegera kompleyê de rêbertî gavên rûxandina kompleyê davêje. Paşke balkişa serkeda Rêberapoya ji bo azadiya jinê û ev nirxandin kir. Rêberapo di partîbûna jinê de artêşbûn rêxistinbûna jin de gavên mezin avêtiye. Rêbertî di İmraliyê de jî her tim ji bo azadiya jinê bûye xwediyê kedê. Formûla jin jiyan azadî ku encama vê kedê îro roj li çar alîn cîhanê jinan xistiye nava çalakiyan de. Kompleya navnetewê roja reşe ji bo ku ev roj bibe roja azadiyê em bank li jinan ciwan û gelan dikin ku têkoşînê mezin bikin. Em bank li jinan dikin ku doğira azadiyê de ji ti tiştî texsîrê nekin, em ji bo roja qirkirina Kurdan ve gerînin roja azadiya Kurdan bihêrikin qadên çalakiyê. Hevserûka Konseyê ve Berakêcekê Cemîl Bayık Tevlî Bernameya Teybet Aztek TV'ye bu pêvajoya nû ku Rêberapo daye dest pêkirin nirxan. Cemîl Bayık da zanin ku Rêberapo namek ji wan reşandiye got Rêberapo dixwaze li rojhilata navîn karekê dîrokî pêş bixe. Bu me aşkira ye. Yani süreci ki Rêberapo pêş dixe süreca ki di hereketê de gartinekî pêşxist kûrkirine. Çukur li ser pirsgehekê Kurd gelek sermayê xwe mezin dikin. Hem de nav Kurda da Kurdê işbirlikçi xayîn naxwazin pirsgirêk çareser bi daîm şer hebe çukur wê dere gelek qazanç dikin. Devletî Tirkiye dîsa dixwaze şer hebe û wê qazanç dike. Sayê nav netewî de jî zata sistemê kapitalîst modernîte li ser şer Kurdistan ava kiriye. Rêbertî bere jî got li ser pirmê Apo ser pirmê PYK gelek jiyan dikin. Var rastî ke. Çünkü pirsgirêk eger di zemînê şer de derkeve dêkeve zemînê siyasî hukukî artık evna nikanin rad bi dest xwe. Divir da însiyatîfikê war digir dest xwe. Çima çünkü di mintiqê rojhilatê navîn da gihartinê nû hene ew sistema ki bi şerê canê yekê didiya tamamî hilweşiya sistemeke nû dixwazin pêş bixin vê sistema jî sistemê kapitalîst modernîte dixwaze gor berjewendiyê xwe pêş bixe wal dijî gelaya Rêberapo jî divir da müdaxelekê bu li ragihandinê Tirkiye me takip dikir me hinek encam derdixistin dawî mektubek jî pêşket çawa ev bangekê dibe bersive bidî ve ne mümkün e madem Rêberapo însiyatîfek wergirtiye lazım e her kesik destê Rêberapo xort bike vexte ew armanca bekte lazım e her kesik li vê pêngava xayî derkeve çünkü pêngavekî Rêberapo pêş dixe bu herkes ki di servî esasî tekoşînê dimeşîne. Madem ki herkesik ve dixwaze vexte lazım e ve xayî derkeve vê tekoşîna tek bi Rêberapo neyle. Rêberapo em jî di şertê İmralı'da dixwaze bibe bersiv dixwaze hêviya daxwaziya pêk bînin. Rêberapo di du tişta da gavat davij. Yek işte di meselê jin da xetê azadiyê jin da bere pêngavek avitî da jî kûr dike. Dîsa di alî sosyalîzme da pêngavek avitî da kûr dike. Li gel wana di rojhilatê navîn da gihartinê pir mezin çedibin
sistemi kapitalist modernite dixwazi gor berjewendiyê xwe ava bike rebera pûj dixwazi gor gela ava bibe. Va pêngavana da rebertî kranîk çekiriye. Rebera po bo ve karekî dîrokî dixwazi bo gelê Kurd jî bo hemû beşê Kurd hem jî bo rojlatê navîn serve jî bo însaniyetê dixwazi pêk bîn. Fermandariya biryargeha navenda parasnager NPG bi daxuyanê ke komple navê têwiya pazdehê sibadê şermezar kir berxwedana rêbertiya İmraliyê silav kir. NPG di kesêta Halil Oral û Rojbîn Arep de hemû şehîdên azadî bi bîr anî got ev komploya li hembera azadî hebûn û peşeroja gelê Kurdistanê hate kirin. Bi saya berxwedana destanên lehengiya gerîla û gelê me komplo bê encama û pûç bû lê dewleta Tirka Mêtînger û faşîst komploya navê têwî her carê nû kir û xwest tevgera me bifetisîne. Îro jî di astên cuda de êrîşan dike. NPG di daxuyaniya xwe de wiha dewam dike. Rêbera po bi meşa xwe ya bi fedayî, biryadarî pêşxist û veguheran de qeta ku nikarê têk bibin. Têkoşîna rêbera po PKK bandor li tevaya Kurdistanê rojhata navîn û cîhanê kiriye. Dewleta AKP ya faşîst Mêtînger têkçûye dîsa jî dixwaze başûrê Kurdistanê dagir bike. Bakur rojhatê Sûriyê êrîş dike. Bi vî rengî dixwaze komployê bi ser bixe. Dema ji holê rakirina xisarên komploya navê têwê ye. Ev jî tenê bi azadiya rêbera po û çareseriya pirsgirêka Kurd dikare mîsoger bibe. Di vê çarçoveyê de her gerîlayên HPG weke mîlîtanên xwedî rehê fedayî ji bo roja reş bikin roja spî bi rola xwe radibin. Fermandariya biryargeha navendiya Yêja Astarê bi daxuyaneke kompleya navê têwê rûreşkir û got em ê li ser azadiya fîzîkî ya rêbera po bi israr bin. Fermandariya kompleger rûreşkir û şehîdên dosyê bi bîr anî û berxwedana bêrawastan a rêbera po silav kirin. Fermandarî Balkşan ser pêvajiyê û vê nirxandinê kir. Rêbera por carê din nîşan da ku di vê dema dîrokî de şansê gelê Kurd azadiyê ji her demê mezintir e. Em ji weke artêşa jinan ji her demê bêhtir xwedî hêvî û baweriyên mezin ên serkeftinê ne. Fermandariyê da zanin ku ew xwedan vê qewetêne ku dikarin roja reş veguherîn roja azadî û peyamandan. Em weke artêşa star hêza xwe ji rêberê xwe digirin. Lê derveyî jiyana azad ya bi rêber Aporê em ê ti tiştekê din qebûl nekin. Li hemberî hêzên komploger em ê wek Asya û rojgeran bibin xwedî helwest. Heta zaferê em ê her di têkoşînê de bi israr bin. Fermandariyê ji Astarê ragihand ew divê ferqê dene ku encax bi têkoşîna parastina cewherî dikarin sed sala 21 bike sed sala azadiya jinê û têkbirina komployê wek artêşa jin star em ê ji bo pêkarîna vê armancê di xeta azadiya jinê de têkoşîna xwe hîn bilindtir bikin. Çawa ku fermandara me zîlan jina qehreman viyan soran fedayên serdemê Sara, Rûken û Asyayan ji bo xwegihandina rêbera po û ji bo têkbirina komployê xeta fedayîtiyê gihandin lûtkeyê em ê jî di azadiya fîzîkî ya rêbera po de bi israr bin. Di vê oxirê de çi bê xwestin bi rehekî fedayî em ê pêk bînin. Dem Parti encamnameyê civîna Meclisa Partiyê ku di 12 Sibatê de hatibû darxistin eşkere kir. Encamnameyê de hat gotin ku ji ber polîtikên înkar û îmhayê bi salan e pirsgirêka Kurd nayê çareser kirin. Di serdemeke wiha de perspektîfa ku rêbera po bi pêş dixe ji bo demokratîk bûna Tirkiye û pêkhatina aştiyê firsendeke dîrokî ye. Çar xalên çareseriyê ku de encamnameyê de derketine pêş wiha ne. Divê têcîta li ser Birêz Abdullah Öcalan werê bidawî kirin. Şertên xebata azadî pêk bên civak derbarê pêvajoya demokratîk bûna aştiyê rastê rast bêagahtar kirin. Divê mafên Kurdan ên demokratîk û siyasî bi mazyokazagonê bên mîsoger kirin. Ji bo li Tirkiyeyê pêşî li demokrasiyê bêvekirin pêvajoyeke tevlîbûn û pirbûnê bêava kirin. Herkesên ku li Tirkiyeyê jiyan dike weke welatiyên xwedî mafên wekhev mafê wan heye ku bi hev re paşerojê ava bikin. Gel û bawerî bêyê ku rastî cudakariyê bên xwedî mafê perwerdehiya zimanê dayîkê mafên çandî û hemû mafên demokratîk in. Diplomasî bingeha têkiliyên wekhev û aştiyê ye ku divê
به همو گلین هرمره وره پیشخستن دوی تکیلین به گلان ره لسر بنگاه شرط و تونکرین نبه ده چارچوبه مذاکره دموکراتیک ده وره دست کرتم. ده انجامنامه ده هات گوتن کلی ترکیه به حقوقی و به عدالتی تینه پولیتیقه شهر و سینوردار نامینه. هر و مافه کارکر و کتکاران تین غصب کرن جن راستی تندیتین مافه راگهاندن و آگاهی گرتنه تی آستن کرن. به سیاست قایوم مافه بجارتن و هل بجارتن به بریارین دادگه ها تونتی حسباندن. دم پارتی راگهاند که ویله هم بری زغتان برخودانه له هم بری شهر آشتیه له هم بری میتینگهیه هزا کده مزنتر بکن. به اراده هفپار آگلان و آشتی و کوی و دموکراسی آوا بکن و به سر بکن. ji sendikayên li İspanyayê banga hevpar Azadî Abdullah Öcalan kilîda çareseriyê ye. Sendikayên li İspanyayê daxuyanek hevpardan û daxwaza azadiya rêber Apo kirin. Daxuyanî balkişan serzextên dewleta Tirk û wiha dibêje. Israra di şerdegelê Kurd tê qirkirin. Tirkiye jî ketiye nava krîz û kaosên mezin de. Rêber Abdullah Öcalan pengava çareseriyê pirsgirêka Kurd û demokratîk bûna Tirkiye daye dest pê kirin. Çareseriya demokratîk û siyasiya pirsgirêka Kurd wê bi hemû aliyan bide qezanç kirin. Ji bo vê jî divê Rêber Abdullah Öcalan were berdan. Sendikayên herî da wê ev tişt gotin. Modela Konfederalizma Demokratîk li Kurdistanê pêvajoya veguherîna civakî daye dest pê kirin. Pîvanên demokrasiya yekser civaka ekolojik û azadiya jinên bûna çavkaniya sûdgirtinê. Ji bo vê jî divê demil dest Rêber Apo were berdan û Tirkiye jî gavên şember bavêje. Hevserokê Konsêrê Vebera KCK Cemîl Bayik ji bo meş û mîtînga mezina Pazeyê Sibatê li Strasbourgê jî bang kir xwest ku herkes ev roj li qadan be û li dijî roja reş derkeve. بو 15 شباته li her cîkî çalakî hene diyareke ev çalakiyane ev sal daha jî mestir bibin lazim e jî mestir çevbin li Strasbourg çalakî heye meş heye banga min li kilere de bav be her kesik lazım e bu 15 şubate bimeşi tevlê bibe mîtinga da hejmarê pir mezin bigin evde. Dengê gelê me lazim e divê süreca da pir xort derkeve. Dengê xwe û dengê Rêber Apo lazim e bikin yek. Wexte işte azadiyê Rêber Apo fizikî çedibe, wexte piskekê Kurd dikevir çareseriye demokratik bîn, azadî bîn dejiyan kirin. Servasısa ez bu hemî çalakwana sibaz dikim, hürmetê xwe bi wan diyar dikim, lazim e bi qarar bi ceseret bimeşin, mîtînga bikin, li dijî 15 Şubatê li dijî komplo bisekinin ve roje biqulpînin bikin rojekê piskekê Kurd çareserkirine. Rojnameger Styrkulo tekildarî bandora komployê ya li ser gelan axivî Styrkulo da zanin ku komployê herî zêde bandor li jinan kiriye û wiha domand. Rêber Apo nêzî 20 salin li vir jiya. Bêyî ferq û cudahî gelên li vir ew weke rêberê xwe dîtin. Gelên Sûriyan, Arab, Ermen, Tirkmen û Kurd ên li vê derê ji perspektîfa wî bawerin. Di rewşa heyî de bi 100,000 kes li dijî komployê da ketin kolanan. Daxwaza wan ji azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bû. Hemû derdorên vê derê dixwazin dengê Rêber Apo bibîsin û wî bibînin. Di berdewamê de Styrkulo ev tiştanî ziman. Gelê li bendava tişinê virhî berxwedanê ji xwe re mînak digire. Armanca esasî êrîşan jî têkbirina paradigmayên tewe demokratîk e. Lêbelê bin
Nöbeta berxwedanê ku bi rojaya didome ev êriş vala hate derxistin. Em dibînin ku di eniyên pêş ên berxwedana bendavê de şervanên Ereb cih digirin. Yên ku ev rih afiran dîrê berapo ye. Hêviya gelan ew ê ku pazê îsbatê êdî veguhere rojeke azadiyê. Ji Qesedê sê çalakî hate girin gelek dagirker hatin kuştir navenda ragihandina Qesedê derbarê pêşketînên dawî û şeran de daxuyaniyek da. Daxuyanî wiha ye hêzên Qesedê di çarçoya maferewa ya bersivdayînê de duh sê çalakiyên bi bandor kirin. Çalakiya yekemên li gundên bendava tişnê li dijî noxte û stargehên çeteyan hatiye pêkanîn. Çalakiya duyemîn jî li derdora girê Sîrî Tal hatiye kirin. Çalakiya siyemîn jî li dijî kombûnên çeteyên li bajarokê Ebuqelqel hatiye pêkanîn. Di çalakiyan de wendahiyên çeteyan çêbûn lê hejmara wan nehate zanîn. Navên de ragihand ku şervanên Qesedê li eniya pira Qaraqozaxê li gundê Hoşeriyê û noxteyekê din nêzî girê Qaraqozaxê çalakî kirine. Di encama van çalakiyan da wendahiyên mezin ên çeteyan çêbûne. Navên de herî dawî wiha got dewleta tirka dagirker gundên Tîna, Birheso, Şaho û Xesaqê, Tîna Cata, Birheso, Dikan, Melha, Sena û girê Sêvê û Qaraqozaxê dane bertopan. Serêsibehê jî balafirên şer Mezreya Ahmed Munîr ya Rojavayê Kobanê bombebaran kir. Ji kantona Cizîrê karwanekê din ber bi bendava tişnê ve birêke çalakiya nöbetê ya li bendava tişnê di roja xwe sû heştan de dewam dike. Ji sê bajarên kantona Cizîrê bi sedan ke ji bo beşdariyê çalakiya nöbetê bibe ber bi bendava tişnê ve birêketin. Şênî tevî serma û baranê li bajara Hesekê hatin gel hev û bi karwanekî erebeyan berexwedan bendavê. Ji gelên herêmên navborî ev koma skemîne ku tevlî çalakiya nöbetê dibe. Şênî dê çalakiya nöbetê ji gelê Hesekê Tiltemir, Dirbesiyê, Şedadê û Tilbirakê dewî bigire. Gerilayê HPG û bargabar berxwedana ciwanên Kurd Ereb silav kir ku li hemberî êrişên çeteyên Daişê yên dewleta Tirk li ber xwe didin. Mevlû rûbar gabare ev du meh zêdetir gelê milê sedî tişrînî barxwedanî tê meşandin. Ew barxwedanî gelê me barxwedaniyekî hemba ye. Yani minekekî ji bo gelê şarîjgerî. Minekê ji bo gelê şarîjgerî niha dewletê Tirk hemberî dewletê Tirk hemberî tab û teyara wan e hemberî uçaqê dewletê Tirk gelê me barxwedan dide şehadet dide. Birandarî jî didin ama gelê me kavek paş de nabije. Bila gelê me jî kavek paş de nabije û heya dawî barxwedanî xwe bidomîne. Em jî wekî gerîlayekî Ereb em piştî gela xwe ne piştî gela xwe Ereb û Kurd em ê piştgirî bigirin piştî wan û heya dawî em jî barxwedanî çiyayê Kurdistanê em bimeşînin û ji bo gelê me Ereb bile destek bide gelê me Kurd gelê me Kurd destekê bide gelê Ereb û bi hev re azadiyekî azadiyekî rihekî bi hev re bimeşînin. Li İzmirê qirkirina siyasî gelek kesadin bin çavkirin îdû çarçoya operasyona qirkirina siyasî de polîsan li İzmirê bi ser gelek malan de girtin. Endamı ise Partiya PM ya Partiya Herêma Demokratîk DPP Gönül Yalçın, endamı PM Partiya Wekebî û Demokrasiya gelen Dem Parti Sabri Gül û Koray Türkayê di serdekirtina malan da hatin bin çavkirin. Hazanin ku kesin hatine bin çavkirin birin polîsên ya bajêr polîsan bi ser mala hunerê ya jin artê de jî girt. Li gor agayan lêgerina li vir hin dewam dike. Li gor agayan dibe ku hejmara bin çavkiriyan zêdetir be. Serokkomara Îranê got eger ew êrişî saziyên atomî bikin em ê dîsan çêkin. Divan rojên dawî de li gorî nûçeyên medya Amerîkayê dibe ku İsraîl êrişî navend û saziyên atomî yên Îranê bike belav dibin. Derbarê goteyan de Serokkomara Îranê Mesûd Pezeshkiyan di serdaneke xwe ya ji bo parêzgeha Bûjehêr de axivî. Serokkomara Îranê got gefa êrişa ser saziyên atomî dikin eger ew sed saziyên atomî yên Îranê wêran bikin wê zarokên me
hezar edin ava bikin. Li Kongoya êrişa çekdarî de zêdeyî heştî kes jiyana xwe ji dest dan. Misyona parastina aştiyê netewên Yekbûyî Monusco ragihand ku di êrişa koma çekdarî Codeso ya li Rojhilatê Komara Kongoya Demokratîk de zêdeyî heştî sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Êriş nîvê şevelê di ji gundên li herêma Dujugu ya li eyaleta Ulturî pêk hatiye hat diyarkirin ku ji bo ewlehiya herêmê devriye hatine zêdekirin. Telegodan Cemal Çenîr û pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.